Sê panzêrên Emerîkî li pêşî û sê li dawî. Di navber de şeş panzêrên Tirkî û li ezman firokên Emerîkî. Ev yekemîn petrola hevbeş bû di herêma ewleh de tê meşandin ku piştî gotûbêjên dirêj û tehdîdên Tirkiyê li ser bakurê Sûriyê rêkeftina herêma ewleh hat bicihkirin. Û li gor vê rêkeftinê roja yekşem heştî meha Eylûnê hêzên Emerîkî û yên Tirk li ser sînorê di navber bajarê Girê Spî û Serê Kanê betrola yekê li dar xistin. Betrola hevbeş piştî ji axa Tirkê derbasî axa bakurê Sûriyê bû, nêzî sê saetan man û piştra zivirî nav axa Tirkiyê û betrol bi dawî bû. اليوم كان أول يوم لتس... Îro cara yekê bû ku nobedariya hevbeş di navbera koalîsyonê û Tirkiyê de hat meşandin û bi kurdîne bi Meclisa Leşkeriya Girê Spî re. Nobedarî ji rojavayê Girê Spî ta gundê Heşîşa bû. Li gorî rêkeftinê ku nobedarî di herêma di navbera Girê Spî û Serêkaniyê de be. من تل أبيض حتى رأس العين بشكل عام. Berpirsê Navenda Ragihandinê ê Hesedê Mistefa Balî ji Dengê Amerîka re diyar kir ku ev betrola yekê wek têst e ji rêkeftinê re û gava yekê ye ji herêma ewleh re. Û li gor Balî wê di gavên bê de herêm berfirehtir bibe. Û li ser daxuyaniya Serokê Tirkê Erdogan ku piştî betrolê nerazîbûna xwe anî ziman û got, Ev rêkeftin ne li gor bercewendê Tirkê ne. Balî da zanîn ku li ser van xalan rêkeftin ava bûye û em ê aliyê xwe ji rêkeftinê dê pêk bînin. Û daxuyaniya Erdogan dikeve warê nakokiyên di hundirê hikûmeta Tirkê de. Helbete eva ya nexşerêyekî demdirêj e. Di encamê diyalogekî di navberî koalîsyonê û Tirkiye de û bi piştgiriya hêzên Qesedê bû helbet û em bi erênî nêz dibin. Îtîfaq wekû rêkeftin wê ji ava Çemê Ferat heta ava Çemê Diclê bê lê pêngava yekemîn di navberî Girê Spî û Serêkanî dê. Yanî rayedarên Tirk nêrînên cuda cuda derketin. Eva îfadeyî nakokiyên di nav rayedarên Tirk bi xwe de dike. Piştî betrola yekê xelkê herêma ewleh razîbûna xwe anîn ziman û diyar kirin ku tiştê herî girîng di vê rêkeftinê de ew e ku herêm ji şerekî nû parast. Ya girîng ewlehî ye. Duh bi hev re dîwar rakirin, îro jî bi hev re meşiyan. Li serê dimeşin û tiştek tune. Li gora soza wan ku vir bibe herêmek ewlehî û parastina asmanî jî hebe. Tê zanîn ku piştî dawîbûna DAIŞ û serkeftinên leşkerî û siyasî ku Hesedê bi dest xist Tirkiyê tehdîdên li dijî herêma bakurê Sûriyê zêde kirin û pir caran rayedarên Tirkiyê anîn ziman ku dê opersyonekê li herêmê li dar xin tevî nerazîbûna Amerîka û ji bo rê li pêş Tirkiyê bigirin Amerîka rêkeftina herêma ewleh di navberî Hesedê û Tirkiyê de ava kir. Li gorî rêkeftina di navberî Amerîka û Qesedê ji aliyakî ve û aliyê din Tirkiyê îro yekemîn dewrîn hevbeş di navberî hêzên Emrîkî û hêzên Tirk di herêma ewle de tên birêxistin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Herêma Ewle, Girê Spî.